بەێ بڕێزنەوار بگشتی کورد ji mafê xwe yê neteweyî û çandî bêpar bûn di serdema Esed de. Hêviyên te ji bo wan çi ne di Sûriya nû de? Ku mafên wan li wan vegerin û ez ê berî hemûyan daxwaza mafên wan bikim ji bo ku em xwe netirsînin. Bi ketina Esed re gelek ji van pirsgirêkan çûn, gelek ji van mafan wan birine û divê ew mafên xwe bibin. Ev tiştekî xwezayî ye, divê gotûbêjê têde nekin. Komara Erebî ya Sûriyê bi dawî hat, ev mijar bi dawî bû. Hemû pêkhate di komara Sûriyê de hene. Tu piştevaniya navê komara Sûriyê dike ji bo dewleta nû ya Sûriyê? Çawa? Tu piştevaniya navê komara Sûriyê dikî bê Erebî di Sûriya nû de. Bêguman û ev yek min neneha got, min ji mêj ve gotiye. Em vegerin Sûriyaya berê, di salên pêncî de komara Sûriyayê bû. Em vegerin komara Sûriyê, rejîma Roxiyayê wê gotina Erebî lê zêde kir. Ew rejîma neteweperest, rejîma Beas, bi kurtî Ewropel hate tewandin. Îro em li pêşerojê temaşe dikin. Em ê li pêşerojê temaşe bikin. Dest bi dest wekî Sûrî, bi hemûcore û pêkhateyên me. Ez îro Kiristyanim û Durzî me û Kurdim û Ermenî me û Çerkezim û Elewî me û Sunnî me. Tevî got ez ji van gotinan dûr im.